Heyatî dunya wek. Ez ewilî taqilmişî vê cumeta qehweyê dibû. Boyna van îşê boş yanê. Heta nanê xwe yê da şîva pariyê xwe yê dawî me qehwê da qurta. Ev pîs ew kî pîs bi seletî ser me bû. Em çûm ew hokî me van oyna me digot em ji xwe re arqadaş namina em ser çayê yanê kes qumarê nayîze halkî me were dewam kir. Werne deh sala bi vî şikila em bûn balîn balîniyê wê yanê. Niha me îda ne îşkî xwe ewkî xwe xişik nedinarî. Me vî îşa vî şiklî wiha ew bû. En so en samîmî hevalê min î masê yan ewk em bi hev re em samîmî. Di wê dera de di nava me ser masê anlaşmasizlix çê wek ka wê ewkê di wê dera de guwaşte vî taşa wî taşê şî mesele min got vî taşa ez jî 800 sayî li we dixim. Wî jî got na min wîya navêtiyê ê dine. Wî şikila min got madem kî em demekê veya we çewirmişî weka wê îşê qumarê kirî. Ez artix min got ez rica dikim kes daha min dawetî ser wê masê neke û ez daha vî îşa ve emel nakim. Wê got tu zanî min got ez rica dikim heta rica jî ji wan kir. Min got min ez rica dikim daha kes ji we ba min neke ez nema vî ewkî dewam dikim. Bû sibe ez çûm Quran qursiyê. Mele bi min re pir alaqa bû. Min got Seyda aqilê min nagire bi vî yaşa, yaşê min jî va 50, 52 sal. Yanê zor ez ê öğrenmiş bim. Mele got ana ez ê royê heft kê ji te re bêjim ez ê te bielîmim Quranê. Xwedê kiribû qismetê me. Bira yanê kes nebê qafê min nagire xwaye. Xweda kir qismetê min. Min rabû ji Elîbêtkê de Seyda dest derzan bi da min. Bi tevlî Elîbêtkê de di meha de min Qur'ana xwe xitim û carî kir. Di pê wê re rojiya Remezanê hat min xitim û jî derxist. Rojê pê ve dewam maşallah ana dor dortlix yanî ez Qur'ana xwe her tiştê xwe mukemel dixwînim. Û bira kes nebêje ki yanî ez yaşêm derbas bûye ez nikarim Qur'anê bixwînim. Ewana mere xwe dixapîne yanî.